Bi hemû raya giştî re vê daxwazê xwe bînine ziman ji ber ku hemû endamê HDP'ê ê ku li Bakurê Kurdistanê hatiye Başûrê Kurdistanê fikrekî wa ramanekî wa siyasî heye. Hemû hevalê HDP'ê endamê HDP'ê li Bakurê Kurdistanê bi destê faşîzma AKP û MHP'ê li ser waneka tundî ceza hatiye birîn, cezayê sicnê bi sala hatiye birîn, li ser wînakê hatine xelka xwe yê Kurdistanê, welatê xwe yê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê dimînin. Li ser vê esasê em dixwazin dubare bêjin, ev endamê HDP'ê li Başûrê Kurdistanê tu dizî nekiriye, tu tiştekî xelet nekiriye, tu li dijî zagon û yasayê Başûrê Kurdistanê derneketiye. Tenê xwe pêşwazî dikin bi malbatê xwe li Başûrê Kurdistanê dixwazin jiyana xwe biqed yanî jiyana xwe derbas bikin. Lê belê ev tundiya li ser endamê me were meşandin em qebûl nakin. Endamê me bawa dikin dibêjin neçin HDP ji me re sîxurtî bikin. Ji bo kî sîxurtî dixwazin em wî jî nizanin. Ma şerm nîye bira ji bo bira çawa sîxurtî bike? Yek ew, di do jî ji ber ku îro Netewî Yekbûyî girtiye raporta ku em ê ji Netewî Yekbûyî re bişînin, em ê pêşwaziyê hemû biradera jî bikin, ew jî dikarin parve bikin. Lê belê daxwaziya me jî ji hemû hem Netewî Yekbûyî hem partiyê siyasî Başûrê Kurdistan û ji parlamento û hemû mafê mirova ew e. Îro ev endamê me tu tiştekî sûcekî nekirine û em li pişta hemû endamê xwe ne. Bira hemû ê ku bêje ez mafê mirova dixwazim biparêzim ew jî li wî alî de dengê xwe bilind bike. Hem wekî parlamento, hem wekî partiyê siyasî û hem hem wekî kesê ku bêje ez mafê mirova diparêzim em daxwaz li we hemû ye dikin. Bira îro bêdeng nemîne ji ber ku ev endamê me zaten Bakurê Kurdistan dixwazin li waneka bikine zindan hatine li mala xwe axa xwe mala birayê xwe. Bira li vê derê jî waneka nekine zindan em dibêjin û ji hemû biraderê xwe ji hemû hevalê xwe re dîsa dibin bi xêr hatine. Ev raporta ku em ji Netewî Yekbûyî re bişînin em dixwazin bidin hemû çapemenî bira biraderê me jî parve bikin. Li vê derê ye heval dikarin ew bikin bela bikin. Kerem kin. Li kîjan bajar û parêzgehan Herêmê Kurdistanê fişar li ser endamanê wan heye? Pirsiyarê dûm were mangê heyvê heştê 2020 endamekî HDP li Silêmanî hate destgîrkirin.